Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî hevala dîsa bi hîkayekê em hemberê we ne. Dîsa ez ê we re hîkayekê bêjim. Înşallah hûn jî mustefîd bin, em jî mustefîd bin. Dibêje zemanekî du mevrê ortax hebûne, yani ortaxê hev bûne du meriv. Hev ra zevî radikirin, hev ra bax radikirin, hev ra baxçe radikirin. Dibêje wisa hev ra sadiq bûn, wisa hev ra baş bûn. Heta embara wan nava zeviyê de û mustirank dibêjinê. Em dibêjin mustirank. Erebî dibêjin nemle, tirkî dibêjinê qarinca. Di wan mustiranga germê navê zeviyê top dikirin, dihanîn dixistin embara wan. Heqa hev ra sadiq bûn. Rojekê wan heft hevala yek diçe pazarê, diçe çarşiyê, sûkê eşya bistîne. Diçe wê derê eşya distîne, hem xwe ra distîne, hem hevalê xwe ra distîne. Kasekî hêk distîne, du kasa distîne. Kasek hêkê wî zaf rind in, gir in, yekî hêkê wî zaf zeîf in, piçûk in. Dibêje kî xwe xwe ra, dibêje yaw hevalê min ê çi bike, ma ez ê kafa kasa hûr bime wî, kasa hêkê gir ez ê xwe ra hildim. Yanî qelbê wî de qarşê hevalê wî nexweşî çêdibe. Hevalê wî jî nava zeviya xwe de ye, lê dirne wê mûstran genim dibine nava ewê, nava embara wî. Zeman derbas dibe lê dirne wê embarê de vê carê genimê derdixin tînin dirijîne nava zeviyê. Ew mûstran yanî ew qarinca ew dimîne heyrî yaw dibêje ev çi ye, ev çi raha bûye. Hevalê wî tê, tabî hevalê dema sûkê tê, çarşiyê tê, tîne malzemeyê dimîne dayne mala wî û tê hev re xeber din, dije bira, dibêje welehî ez ha xwe teftîş dikêm tiştek min de tune. Dibêje heta niha mûstirang û qarincayê di nav vê zeviyê de genim hilda dibir dixiste embara me, îca embarê derdixe dibe davêje nava zeviyê. Eceba qelbê me çi de çi heye? A te çi kiriye yan jî min çi kiriye? Hema mêrikê şiyar dibe, dije bira bira, dije welehî, dije derheqê te de xayînî qelbê min derbas bû. Dibêje çarşiyê min hêk stand, min nefsa xwe tercîh nekir, min nefsa te tercîh kir. Min nefsa xwe tercîh kir, nefsa te tercîh nekir. Dibêje min hanî du kase hêk stand nav eşyayê xwe de, kasa ya girm bire mala xwe min got çi hevalê min tê? Tişta nake bira ya girm min rabe. Min ya hûr jî ya piçûk kasa piçûk hêkê piçûk jî min te rahişt. Ber wê ez dibêjim wele mesele ji vê ev hatiye serê me. Ha dibêje wellehî tiştek dema serê wî hema xerabî bikeve meriv terke daha çêtir e. Çimkî pîçkekî xaînî pîçkekî bikeve qelbê yek dibe du du dibe nuqtekî reş nuqtekî reş heta qelbê hemî reş dike radibe dije em ê hev ayrılmış bin. Hev vediqetin malê xwe hev vediqetîn û hev xelas dibin. Etîn me ser çi? Niha gele ortax hene gele heval hene ortaxê hev in îş hev re dikin ticaretê hev re dikin. Li dirnî wê hev ketin çûn. Heta awuqatek dibêje, dibêje ev dawayê ez ketime ez 80 salî me, 80 sal dibêje hevalê hev bawerî hanîn, güvenmişî hev bûn, ara wan de ev dawa çêbûn. Mêrek dibêje hevalê xwe lez emîniya min te tê, tu mevrekî baş î, güvenca min te heye, eva malê min teslîmê te. Ew merivê çe xayînî lê dike, malê wî dixwe, kara wî dixwe, xedrê lê dike, heqaretê lê dike, ew jî hajoy pê tine. Heta pê dihese te dî hev ketin. Gelek însana min dîtiye hev ketine, heta bira bira jî hev ketine, sebebê wî xayînê hev rakirine. Ber wê gere em qelbê xwe qarşê hevalê xwe, qarşê birê xwe zehf temîz bikin. Xwedê qelbê me temîz bike. Xwedayê Teala ew muhebbeta navbeyna eshabê pêxember de hebîye wê muhebbetê bixe navbeyna me, wê uxuwetê bixe navbeyna me, ew tarîtiya zulmeta qelbê me derbixe. Ez we hemûya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullah.